Roja cîhaniya jinan roja bîranîna destkeftên civakî, aborî, keltûrî û siyasiyên jinana li seranserî cîhanê. Gelo destkeftên jinên Kurd çi ne? Di gelma rojnamavan Munewwer Qeredemîr, rojnamavana ajansa Şûjin ya pirsên jinan li Amedê. Munewwer xanim gelek spas bi giştî destkeftên jinên Kurd çi ne? Destkeftê jinên Kurd yên ku bi berxwedana xwe destkeftiyên bi dest xistine hene lê evane bi bedelê herî giran bi dest xistine û îro jî ji bo destkeftiyên hîn zêdetir ku bi dest bixin têkoşîna xwe berdewam dikin jinên Kurd. Baş jinên Kurd em dizanin rastî aloziyên siyasî dibin bi taybet jî jinên Kurd li Tirkiye pitir ji her cihekî dî belkî û ji bitir ji her demekî dî jî ev ji encamê hindiye ku ew bi tir beşdarî karê siyasî ne li Tirkiye? Ew hem ji ber ku Kurdin hem jî bêtir ji ber ku karê siyasî dikin û ji ber ku têkoşîneke bêhempa didin rastî jî berxwedaneke ku bi salan berdewam dike didin helbet rastî tundiyê dana xwe ew jî rastî tundiyeke mezin tên û ji ber karê ku dikin ji ber xebatên ku dikin û ji ber pêşketina xwe jî rastî gelek zext û zordariyan tên. Munewwer xanim dizanin netewên girtî dibêje ku plana wê li sala 2030 wesa bikin ku nîva hêza kar bibin jin yanî pêncî sedê jin bin. Yani eger em berî xwe bidin jinên Kurd ku li Tirkiye ketin jiyana siyasî bi awayekî gelek çalak ew ê karibin bikevin jiyana aborî jî ya darayî jî bikaribin serbexwebûna xwe ya aborî bi dest bêxin? Ger ku derfet hebin ew ê karibin çima nekaribin yani ji ber ku jin berxwedar e jin xebatkar e ketkar e û rastî jî jin azadiyê dixwaze di nava civakê de ku ew jî wekî her kesî wek hev bi awayekî azad û bi keda xwe bijî eger ku îmkan hebin ew ê ew jî bixwaze vê ew jî beşeke ji daxwaza jinê ye. Balê baş e tu bawer dikî ku jina Kurd li Tirkiye astangên civakî şikan dibin yan hê esîra yan jî rehîneya civakê ye? Gelek Kurd bi xwe yanî ji ber ku welatê Kurda yani welatekî metingerek Kurd bi xwe yani dibin zext û zordariyê de ne û ji dema ku mijar dibêjin jî ger ku gel bi giştî careke rastî zext û zordariyê te jin du cara sê cara mirov dikare bibêje pêş dere ku ji ber ku civak jinê qebûl nake hêza jinê qebûl nake jin bêtir rastî zext û zordariyê tir ev jî rastiyeke civakê ye. Baş e jinên Kurd ev ê her kerem ke. Belê bernameweya sibehî çi ye ku roja cîhaniya jinan e? Bo roja cîhanê ya jinan mîting hene çalekiyên cûr be cûr yên jinan hene ew sibê li Amedê mîtinga heştê Adarê ya finalê ya jinan heye li Dêrsim heye li Wanê heye bi giştî li Kurdistanê ev hefteyeke ku heştê Adarê tê pîrozkirin xebatên wê tên meşantin û ew ê sibê jî bi mîtingên girseyî ev roja ketkar roja jinên ketkar ê cîhanê bê pîrozkirin. Belê Munewwer xanim gelekî spas Munewwer Qeredemîr ajansa Şûjin ya taybet bi karobarên jinan em roja cîhaniya jinan we pîroz dikin. Spas ez jî li hemû jinên ketkarên cîhanê ve rojê pîroz dikim û jinara serkeftinê dixwazim roj baş ji we re jî serkeftin bixebite. Gelek spas.